Pênc sal in û krîza Sûriyê berdewam e li gel dorpêçkirina aborî û astengiyên bazirganiyê. Mîna kirîn û firotina otombîlan ku li bazara Hesekê bi nirxên pir buha têne firotin. Her wiha yek ji encamên dorpêçkirinê ye ku otombîlên berê bikarhatî bi tenê li bazaran bêne firotin. بالنسبة ji seyarê li cem me re yanî seyarê neh nemane. Em seyarê mustemel dikirin û difiroşin. Ji ber ku ê neh ji wexta bidayeta şoreşa Sûrî dest pê kirî ji 2011 heta ana seyarê neh nema tên rê kişkirtîne hisar iqtisadî ser me heye we bi talî em ê kem dikirin û difiroşin. Li aliyekî din tê gotin ku buhabûna nirxê otombîlan ne tenê ji ber dorpêçkirina herêmê ye. Lê keysebazî ji aliyê bazirganan ve heye û ev yek cihê nerazîbûna welatiyan e. Sere buhabûna sere ihtikar ji tacirê tacir buha dike daimen. Berê berî van ew da her yekî ji xwe re 10,000 davê ser ê aneka xeyo her yek 100,000 200,000 davê ser. Wê ji rekî bikire erzan ê mêrik nema bi 100,000 200,000 xel daimen tacir sere buha dike. İnsanê muwatin wê her rûbê 6 meha wê veger mala xwe xeyo mesela buhabûna sera giş ticar lo dikin ne ji muwatinê û tiştek di beledê tune yanî ez sere serê berênê û wed'a wed'ê berê rast meşakilên hene bes sere serê berên yanî. Di heman mijarê de û ji destpêka sala 2014 ve beşekî mezin ji otombîlên Ewropî derbasî herêmên Kurdî bûn. Lê kirîn û firotina wan li bajarê Hesekê pir kêm e. Ew jî ji ber hebûna rejîmê li bajêr û qedexekirina van otombîlan ji hêla trafîka rejîmê ve. Ev seyarê Ewropî li tê firotin li Hesekê, li Amûdê, li Qamişlo, li Serê Kaniyê, li Tirbespiyê, li Dêrkê evana mantiqê Kurdî wan tên firotin dikirin û difiroşin. Mantiqa Hesekê li Hesekê nayê kirîn û firotina wan betî ji heddê wan heya mantiqa Kurdî. Ji mantiqa Kurdî pê ve nikarin pê herin. Kirîn û firotina otombîlan beşekî sereke ye di bazirganiyê de. Lê ji ber tunebûna otombîlên nuh li gel buhabûna zêde û qutkirina riyên bazirganiyê, welatî neçar in ku wesayîtên berê bikarhatî bi buhayî bikirin. Homen Cezîrî, Orient News, Hesekê.